Di roja zimanê zikmakî ya navnetewî da li Enqerê sazî û partiyên Kurdan derketin kolanan û daxwaza zimanê dayîkê kirin. Panel û semîner pêkanîn. Zimanê me Kirmanckî yani Mazazakî nêvanî dimilî. 21 Şibatê ji aliyê UNESCOyê ve di sala 1999 nehan vir da wek roja zimanê zikmakî ya navnetewî tê pîroz kirin. Li her derê Tirkiyê jî Kurd di vê rojê da derketin kolanan û daxwaza zimanê dayîkê kirin. Hevseroka Komeleya Ziman Çand û Huner Anka derê Ferîde Akturan radigîne ku li Tirkiye 36 ziman tê bikaranîn. Lê sê ziman winda bûye, zaravaya zazakî jî li ber windabûnê ye. Lêgerîna UNESCOyê dunê de 7000 zivan têne xaftin îro. Ji vana 2500 wî li ber têkçûnê ne. Ber xeteriya têkçûnê de ne. Li Tirkiyeyê zî 36 zivan têne xaftin, ji vana 3 zivan wenda bûne. Êdî kesek diaxive tuneyê, 18 zivan zî ber xeteriya têkçûnê ne. Di nav wan da zivanê Kurdî Kirmanckî yani dimilî li ber têkçûnê ye. Kurd hişyarî didin ku heke zimanê Kurdî nebe resmî wê li Tirkiye winda bibe. Ku zazakî jî yek ji van e. Partiya Zemanê ya Demokrasiyê Dezapar jî ji bo ku zazakî winda nebe kar û xebatan dike. Serokê Giştî yê Dezaparê Alî Demirel dibêje mafê me zazayan jî heye ku em çand û zimanê xwe biparêzin. Lazim a ki millet pîro bi renganê xwe, bi ziwanê xwe, bi urf û adet û kulturê xwe ene sesera vî sijon de ma sêcê yani sêcê pêropiya beşkî bi renganê xwe bicûye ma kulturê xwe bi henzaran serane. Ard û hetone ewro, kalkanê ma, pîrkanê ma wazinê ene kulturê ma bêro cûyêş. Zimanê Kurdî hê di parlamentoya Tirkiyê da wek zimanekê nayê pejirandin. Di dibistana da jî wek derseka bijarte tê bikaranîn. Lê Kurd vê yekê têr nabînin û daxwaz dikin ku bila zimanê Kurdî li Tirkiyê bibe zimanekî fermî. Em wek saziyeke zimên em li her car û her dem û her roj em ji bo zimanê xwe xebatan pêş têxin. Ev jî wek em bêjin xwestineke mafê zimanê xwe ye. Em dixwazin zimanê me bê zimanê perwerdê, zimanê me bê zimanê fermî û qebûl kirin pêjirandin û mafê me zimanê me bidin me. Kurd dixwazin ku zimanê wan êdî di nav qanûna Tirkiyê da were parastin. Ji ber vê jî çavên hemû Kurdan li ser pêvajoya dawiyê ku di vê derê da ji bo parastina zimanê Kurdî statûyek were danîn û zimanê Kurdî jî ji windabûnê rizgar bibe. Eyûb Demîr, Dengê Amerîka, Enqere.